Cara yekemîn e bûyereke wiha li Qamişlo çêdibe. Eşkere dibe û di sosyal medya de jî deng dide. Kurdekî ji Qamişlo bi navê Abdulbaqî Îsmaîl di nava xwînê de maye. Serê wî hatiye şikandin. Dibêje jina wî û keça wî li wî xistine û ew birîndar kirine. Jina wî bi navê Xunav Muhîdîn Melle ye, seroka Partiya Têkoşîna Kurdistanî ye, partiyeke li Rojavayê Kurdistanê ye. Navê keça wî jî ew bi xwe dibêje Şîlan e, dibêje wê jî alîkariya diya xwe kiriye û li wî xistine. Abdulbaqî Îsmaîl di vîdeoyekê de dibêje ew çûye asayîşê gilî kiriye lê asayîşê guh nedaye wî û tiştek nekiriye. Abdulbaqî Îsmaîl im, dibêjine min Ebû Ehmed ez ji bajarê Qamişlo me. Îro Xunav Mihyedîn Mela, Reîsa Hizba Nîdal me di bajarê Qamişlo ew keça xwe Şîlan Îsmaîl Tehde gihandine min, li serê min xistin. Ez çûme cem asayîşê, tiştek ji min re nekirin, got siba here Niyabîl Amê û ne ereqê xwe ji wan anîn û ne îfada we standin.